Belê temaşevan birêz li ser tawana dûr ji rewişt û mirovatiyê ya ku dermafê welatiyê Kurd Emîn Îsa Emîn di zindanên Qesedê de hate encamdan ku di bin eşkenceya hovane de di heyama mehekê de jiyana xwe ji dest da. Niha birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û mamê Emîn Îsa Emîn bi awayekî rasterast li gel me ye tevlî bultenê dibe. Birêz Emîn hevdema te baş be, bila serê we sax bi rehma Xwedê lê be. Em ê vegerin destpêkê eger tu ji me re behsa desteserkirina Emîn bike. Çi şêweyî hate desteserkirin û roja ku term we we radest kir yan jî dema ku rêveberiya PYD'ê termê wî radestî we kir tu ji me re behsa wê rojê bike kerem bike. Li gor ê min jî bawer bike yanî meha gel ku hay navî tune bû ille sûrik ji min gotin li gor gotin 22 dê meha gulanê hatî hatî dewriyek esayişê hatî ew ji mal biriyê Wek şahid gotî tê şahid li ser bûyerekê serketina wek şahidê tolê saetê duda tê veger malê. Û piştî mutabaa hatî kirin lawê min mutabaa kir lawê apê wî yanî lawê min mutabaa wî kir gotibû belkî ez her malê gihiştim malê ana berî te tiştekî wa tune bes ji bo şaderî tê yew. Û dirêj kir û dûrî lê pirsîn û nema xwe da dan dest. Ma hetanî mehekê û şeş roja yanî ji 22 tê Gulanê hetanî 28 Hezêranê li cem wan ma. Û teban xwe ji ser man bigihînin nizanim çi ewil gotibûn ev ê tagiyê yanî heta tewasul jî kir zehmet çêbûbû nemahiştin tewasulê. Û wextê teslîmî me kirin li roja 28 mehê dê teblîxî birayî wî dikin. Dibên wer vê derê ji birayî re dibêjin he mesela ku heyî dûr re lawê min jî gihîştê dûr re rabûn dû ji ber gotin ku ji bona vayî li cem me yî vayî filan misteşfeyê de yî gotin em yanî ji min pirsîn hatin cem min ji min gotin va rewş ev e ka tu çi dibêjî me got eger karibin em tehqîqek min tiştekî Textorkî şer'î wa wa go me dîtiyê, go em tune me dîtiyê, go elametê skincekirinê derve, go me ji beradê kir ke ew teswîr kirî heta me ew anî wextê şiştinê û heta tariyê û heta defnê em me giş teswîr kirî û gihîştiye hezret cem me di bin eşkenceyê de, di bin lêdanê û eşkenceyê de ev însanaya jiyana xwe ji dest da. Baş e birêz Beşar. Yanî piştî ku term radestî we kirin we yekser wêneyên we wêne li ser torên civakî we belav kir tê de em bêjin şûnewar asarê tezîb eşkencedanê li ser canî wî diyar bû bi bi çi rengî bi şêweyekî hovane hatiye eşkencedan û jiyana xwe ji dest daye. Rêveberiya PYD helwêstek da, daxuyaniyek da tê de heta niha ta roja îro danpêdan îtîraf nekiriye ku ji aliyê rêveberiya PYD yan jî rêveberiya PYD îtîraf nekiriye ku ji aliyê wan ve hatiye eşkencedan û canê xwe ji dest daye. Hûn wekû malbat hûn çawa li daxuyaniya rêveberiya PYD dinarin? Hûn çawa li helwêsta wê hûn dixwînin? Hûn çawa dişopînin? Ku îdia dike ev wêneyên ku malbat belav kiriye diriya Photoshopê hatine çêkirin. Redda we çi ye? Ewan, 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 der, ewan der, daxuyanî ki derxistin gotin, ê me em mustehid in, heger ki bawer nakin, em ca keşfek din çêkin, em binerin, em tehqîqek din bikin, em tirba wî vekin, em lê binerin ka ev tiştana çawa. Ê me, me, me ji navê malbatê me daxuyaniyek derxist û me got e em muwafiq in, em dixwazin lijnak çê bibe, muhayîd der em ev karê hana bibe û ji nuh de tehqîq pêk bibe. Û hetanî anha jî em li hêviya wan in û ana va em ji riya wir jî em dengê xwe digihînin alemê tevdî em ji wan dibêjin em cahiz in ji bona tevdî ve bi û ji nuh de tehqîq bibe. Û ême em dibêjin xwe esla ne pizîşk û pispor jêr ne lazim in, însanê adî bi çava wextê bibîne zanê ciyê şikestî wek diran, wek çenga wî, wek derê wan, wek nigê wî, wek pişta wî ew zeyta ger şewatê berra Pişt berra ber pişta wî danê, destê wî ger cimcima wî evana tev dê, evana tev dê ne hewcî ne pizîşka û ne pispora evana eyî însan ê me me xwestiyê wextê ev tişt bibê lijnak me jî hebe û îlamî hebin teswîr bikin û ca pizîşk jî hebe û kî hebe însanê adî jî hebe tev dikarin bibînin. Ême em ji vê rê amade ne û em ji wer dibêjin di riya wer jî, di riya wek menbera wê î'lamiyê jî em dengê xwe digihînin cîhanê, em dengê xwe digihînin munezematê hiqûqê însan, muesesatê mujtema el-medenî, Umem el-Mutehîde, Amerîka, em dengê xwe digihînin Îttîhad Ewropê, em dengê xwe digihînin Brukselê, em dengê xwe digihînin Licne Tehqîq el-Dewlîye, em dengê xwe digihînin cîhanê Sewdî, em ser doza xwe venagerin, em tişt vê mesela xwe venagerin illa divê em netîceya tê. E baş e birêz ji xwe yanî pirsiyarek vir de heye. Yanî armanc ji vê kuştina hovane û û eşkencedana bi vî şêweyî û û em bêjin hewla şêwexistina rastiyan ji aliyê PYDê ve çi ye? Ji ber çi îtîraf nake rêveberiya PYDê? Ji xwe va ev suala me jî ji wan e. Gerek rêveberî ez dibêjim li xwe giran kirin û li xwe xera kirin û alemê tê alem ana ji me nagirin. Alem didil bû. Ez dibêjim ewan li xwe xera kir. Tu mesleha wan divê tune bû û ew werifînî di vê meselê de û ew gerek di deqa ewil de îtîzar bikirana û bigota ev ê ev cerîme kirine em ê wan muhasebe bikin, em ê ceza wan em qebûl na gerek wan bigota em qebûl nakin. Û ev mesele vedimirandin û ême jî manayê çi kiriba. Bes îro wextê dibêjin na û inkar dikin bi wan sûretê me dikin mufevet, ême jî cewabê ce me baş hene. Ev wextê lijna tehqîqê bê wextê xelk bên ême jî edillê me xweşik hene û hicetê me xweşik hene û ême bi tiştî ber bi çav em ê biqedînin. Ne hema bi gotina û karê wan tune hene. Sefareta Amerîkî tiştek derxistî ji wan xwestî tehqîq. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û mamê Emîn Îsa Emînî ku di bin eşkenceyê de di zindanên Qesedê de bi bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest da. Gelekî spas li ser amadebûna te birêz Beşar.